Denge gel, denge Kurdistaniye. شنوندگان چند رادیو دنگی گلدن باش کدارن هجا ایران هگولان 2025 این بروکسل ساعت نه لامده ده امنو چند سرس به پیشکش بکندم دم آزادیار هبراپویا Sırrı Suriye önderli gisen u manhayme hate biranin Almanya bajare gisene bu endam şande İmralıya Dem Parti Sırrı Suriye önder ve merasimeke girsiye hat bekanin. Merasimi peşenktiya navenda civaka demokratik a kurta gisene hate pekanin. Piştiri izgirtine hevseruke mesagele kurta gisene Mehmet Şerif Narman ahvi gud önder ve hasrete açtı bu beyi ditine açtı jinav mebarker levi bengehe açtı avakir. Eme gireday tekoşin u mirate ben pişres nevizyonel serjiya navi hate peşandan lbajare manhay mejibi peşenktiya dekateme ya bajer jibo önder merasma birayne hate pekanin. Leverci siyaset medan Nursel Aydoğan ahvi u balkşanser tekoşinaviya siyasi u rolaviya jibo pekanna ayştı u civaka demokratik. Dibirani de filma beynelmile ku önder senaryoya ve nivisande u derheneriya ve geriye hate peşandan. Li paytahta Berlin'e jibi merasimeke girseyi hate biranin. Merasim beştariya gele kesanım hünermendan hat pekanin. Nünereyden partiye Almanya'ya Leyla İmret, siyasetmedar Faysal Sarı Yıldız, o Rojnovan Can Dündar ahivin piştiya haftınan peyamar eberapo, ya jibu sürü süreye önder hat kuendin u sinevizyon alet serjiyana önder hate peşandan. Bülent Arınçkut ve devlet keseninde bevajü de cihdigerin ve Pariz'e Seruke Meclisi'ye beri Bülent Arınç bu vefata sırı süreye önderli meclisi çu serdana hevseruke engiştiyeden partiye o endamaşanda İmraliye Pervin Buldan. Pişti serdane Arınç Persida Pırsen Rojnamavanan Ugut Türkiye ve Valati Ayşti u Aramiye. Dehevditin ade medit ku niyetaden partiye adı ve mücarede geleki başe bu sabirin Ugut'un ku evet diştajı destevante bikin u behevi yine Arınç diser pırsa tekildari iddiayın suikasta lidici sırı süreye önder gud dve leykulneke ciddi verekirin dve verezanin ku kesen duhazın pırskereken sereke çareser biken dve müjarede gavan davişin her dem dibin metirsini dene lev mahavceye kesen dve pevajüye de cihdigerin pır baldar ben u devle jivan bu Pariz'e hevidarım ev hevdanen xirab negi hijin armancak ve jibu Türkiye bila ev be davi. Lidera zore erişi noktaya kontrole hatekere navenda ragihandına hezen evlekariya hündür aherema bakuruşate Suriye bıdaxuyane ke ragihand kudu xeleka kontrole yalı bajarı ke hevayiç Jehela du kesenle nasve rasti erişin çekdari hatiye. Navende gutkudu kesenle motorsiklete suar eriş pekanine. Letu birindari dınava endamen hezzede çene buye. Navende diyarke kuve erişe çeteyin daişe pekaniye u armancavan tevliheviya evlehi u istikrara leheremeye. Navende heridavi gut komeke çeteyin daişe şevaburici erişi noktaya ke hezen evlehiye le bajaru ke ziban kiriye. Hezen evle kariye jibersi ve ke tün tane çeteye. Cenaze Şervan'ın kasede hatı ve şartın Şervan'ı Hezen Suriye Demokratik kasede Muhammed El-Evet Dışeşe Gulane'de de erişa çeteyin daişede şehit bu girsiya gel cenaze şehit Cimurga şehidan abajaruke sifeya girt u birin pakravangeha şehit dijvar yalı günde Davudiye piştiri izgirtine endamı meysam albatın şehidan Ahmet El-Hirez ahvi gud şehit Piruziyen Meneş şahade jibu her malbateke cihe serfirazi u şaneziyeye emediriya şehidin Piruzu Aziz de hatı dawiye tekoşine bikin. Liser nave hezen leşkerici brüsk haseke ahvi gud binave hezen leşkeriyen kantona cizri sozidin ku emediriya şehidan de tekoşine xwe bidominen. Berdel çide be bila be eme xaka xwe u gele xwe biparisin. Piştiya xaftinan vesikaya şehit hat xwendin u radesi malbatê hat kirin. Girsiya gel cenazeyê şehit bi duruşma û tilîliyan Spartinaxê.
Bi bahaneyê tilîlî û hembeskirine cezayê disiplîne dane girtiyên jin li girtika jirana Şakranê bi bahaneya ku ziyaretvanên girtiyan girtî hembeskirine û tilîlî avêtine 6 girtiyên jin mehekê qedexeye ragihandine û 3 girtiyên jin jî ji bo meheke qedexeye çalakiyan hatiye cezakirin. Parêzeranê ji cezayê hatiye dayîn îtirazkirine lê dadgeriya înfazê heta niha biryarê xwe nedaye. Yasîn Dere piştî yek salan hat berdan. Yasîn Dere di sala 1994 de di 15 saliya xwe de li navçeya Colemêrkê hate girtin û ji aliyê dadgeha Taybet ve bi cezayê müebbet hate cezakirin. Yasîn Dere piştî yek salan di heşt girtîgehên cuda de hatiye girtin, 46 salî ji girtîgehê wanê hate berdan. Dere ji aliyê malbata xwe û rêveberên Tuay Der û Meya Dere ve hatiye pêşwazî kirin. Lijna rêveberiya girtîgeh û şopandina girtîgehan bi bahaneya ku Yasîn Dere beşdarê girêva birçîbûnê ji bo bidawîkirina têcîta li ser rêbera pobûye berdana wî 6 mehan hatibû paşxistin. Mafê tedaviyê Werîşa Muradî tê astengkirin. Werîşa Muradî li girtika evînê tê girtin û mafê wê tedavikirinê tê astengkirin. Rêxistin mafê mirovan ya hengavê ragihand ku nexweşiyên Werîşa Muradî yên fitiqa piştê û stû hene lê nayê tedavikirin. Rêxistinê da zanin ku bijîşkan 5 mehan berê jê re gotiye ku divê demên dest were ameliyat kirin. Lê raydarên girtîgehê destûrê nadin Werîşa Muradî ku sevkîna xweşxaneyê were kirin û tedawî bibe. Derbarê 26 CHP'yan de îdaname hate amadekirin hatiyarkirin ku di çarçoya lêpirsina bûyerên di Sûyekê çile 2025 de li dadgeha İstanbulê derbarê endamên CHP'yê de îdaname hatiye amadekirin. Di îdanameyê de hatiye amadekirin de serokê CHP'ye İstanbulê Özgür Çelik ji di nav de navê 26 kesên CHP'yî hene. Di îdanameyê de tewanbariyên cuda hene û ji bo bersûcan jî 3 sal û 7 meh heta 15 sal û 6 mehan ceza tê xwestin. Robert Preist yê Amerîkî weke papeyê nû hate hilbijartin piştî mirina Papa Francis du Kardînalê Amerîkî Robert Preist weke papeyê nû yê Vatikanê hate hilbijartin. 233 kardînalên ji 69 welatên 5 parzemînan ji bo hilbijartina Papa dengê xwe bikaranîn. Di tura yekemîn de papeyê nû nehate hilbijartin. Di tura duyemîn de piştî nîvrojê ji Şapela Sistîna Dumanê spî hate berdan ev jî nîşaneya ku papeyê nû hatiye hilbijartin. Hat ragihandin ku Robert Preist bûye papayê 267 yê dêra Katolik ya Romayê. Piştî demekê papeyê nû derket şanişîna St. Peter Bazilik a axaftina xwe ya yekemîn kir. Papa Robert Preist banga aştiye kir û pesnê Papa Francis da. Robert Preist 69 salî jî Sîhingoye û rêberekî bi tecrübeyê cîhanê ye. Salên dirêj li Amerîka Başûr weke misyoner kar kir, li Perûyê weke pîskopos kar kiriye. Herî dawî li ofîsa Vatikanê pêşengiya tayînkirina keşîşan kiriye. Têpayîn ku ew ê reformên Papa Francis pêş bixe. Parlamenta Ukraynayê peyama bi Amerîkayê re erekir Wezîr Aboriyê Ukraynayê bi daxuyênê geragihand ku Parlamento Ukraynayê peymana hevkariya aboriya dîrokiya bi Amerîkayê re li ser bikaranîna çavkaniyên xwezayî erekiriye. Tevî ku peyman cî nade garantiyên ewlehiyê jî Wezîra Aboriya Ukraynayê ya Sirivîsko got ku ew hêvî dikin ku ev peyman bibe sedema ku Amerîka zêdetir alîkariya leşkerî bide Ukraynayê. Peyman rê dide hevkarên Amerîkî ku li Ukrayna çavkaniyên maden, neft û gazê bi dest bixin. İsrail bi dijwarî li başûrê Lübnanê da medya herêmî ragihand ku balafirên İsraîlê duh li Lübnanê bajarokê Kefer Rûman girê Alî Tahir herêma Debja daristanên Alî Tahir a li bajarokê Nebeyî Jorîn bi dijwarî bombardeman kir. Kanala Sêzdan ya İsraîlê jî ragihand ku artêşa İsraîlê operasyoneke hawayî ya berfire li Lübnanê pêk tîne. Lê agahiyên zêdetir parve nekirin.
İsrail îro du caran derbasî nava gundên Quney tîra bû. Hêzên İsraîlê bi 4 wasêtên leşkerî derbasî gundê Seyda El Hanut yê li Colanê yê girêdayî Quney tîneyê bû. Çavkanên herêmî ragihan gund tu pevçûn çênebûye. Heman çavkaniyan gund ku hemwextî hatina wesayîtan balafirên şeriyên İsraîlê li ezmanê herêmê geriyane. Di pêncê Gulanê de jî 6 erebeyên hêzên İsraîlê derbasî Mesra Meşîdeyê gundê Refît yê girêdayî Quney tîreyê bûne. Ev demeke hêzên leşkeriyên İsraîlê derbasî herêmên Sînûrê yên Sûriyeyê dibin û balafirên şer jî li ezmanê başûrê Sûriyeyê digerin. Belê godan cemenû çend serîsî ve pêşkêşkirin ana xatirê we dem baş.